Komisyona Bilindiya Hilbijartinan ya Kantona Cizîrê ku peyedê û hevalbendên wê li Cizîrê ragihandine, doh encamên hilbijartinên şaredariyan li Cizîrê ragihandin. û wê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di dawiya vê mehê de bicive û biryarê li ser peywendiyên xwe bi tevdemê re bide. Li gorî encamên ku Komisyona Bilindiya Hilbijartinan eşkere kirine, li her bajarekî Cizîrê jin û mêrek bi ser ketine, bê ku li tú bajarekî tenê du jin yan jî du mêr bi ser kevin. Komisyona Bilindiya Hilbijartinan ya bi ser rêveberiya Kantona Cizîrê ya Tevdemê her wiha ragihand, li Cizîrê pêncî ji sedî xelk beşdar bûye û hejmara wan gehiştiye 100,000 kesî. Ji aliyekî din ve Enternesan, endamê emîndariya giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê, ku di heman demê de endamê lêvegera siyasî ye, ji hin ajansên nûçeyên Kurdî re dibêje ku Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê wê di dawiya vê mehê de li Qamişlo komcivîna xwe li dar bixe û wê biryarên giring bidin. Enternesan her wiha ragihand ku di civînê de derbarê peywendiyên li gel Tevdemê yên ku hatine rawestandin wê biryara dawiyê were standin. Ji ber ku Tevdemê hilbijartinên şaredariyan yên devera Cizîrê paş nexist û bi tena xwe encam dan, Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê endametiya xwe di lêvegera siyasî de rawestand. Enternesan her wiha dazanîn ku niha şandeke Encûmena Niştimaniya Kurd li Hewlêrê ye ji bo çareserkirina pirsgirêkên lêvegera siyasî hevdîtinan encam didin. Bi banga Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di cotmeha sala borî de Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û tevgera Civaka Demokratîk li bajarê Duhokê peymanek imzekirin û piştre lêvegera siyasî ya Kurdî ava kirin.